Weke te amaje bi yekê kir, li seranserê herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê sala xwendinê ya 2025-26 bi awayekî fermî êdî hatiye destpêkirin. Di nava wan herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê kampên koçberan heye em bêjin li herêma Cizîrê kampa Waşokanî û Serê Kaniyê kampa Newroz jî heye. Di van kampan de xelkê me yê Serê Kaniyê jiyan dikin. Di nava van kampan de zêdetirî 35,000 koçber cî bûne. Yanî em behsa sê kampan dikin, Waşokanî û Serêkanî. Kampa Newrozê ji ber ku beşek ji xelkê me yê Serêkanê herî dawî berê xwe dane wir. Li gorî hejmara di destê me weke em rêveberiya dibistanan li van kampan e, hejmara zarokan li van kampan Li kampa Serê Kaniyê tenê zêdetirî 4000 zarok tê de jiyan dikin. Ji çar hezaran tenê 2800 xwendekar berê xwe didine dibistanan. Li kampa Serê Kaniyê jî em bibêjin zêdetirî 5000 zarok hene. Ji wan pênc hezaran 3100 xwendekar berê xwe dane dibistanan. Yanî bi giştî em dikarin bibêjin hejmara me ya îsal ji ber ku tomarkirî hîn berdewam e. 6000 xwendekar bas kiriye, rewşeke zehmet tê de jiyan dibin. Yanî hûn dibînin di nava rewşekê ku em bibêjin di kamp tê de jiyan dikin, bêdengiya û bêdestekdayîna rêxistinên navdewletî bi taybet jî UNICEF li teva zor û zehmetiyê hanê jî desteya perwerde a Herêma Cizîrê bi alîkariya Rêveberiya Xweser me dikaribû di nava rewşên awarte de dibistan ava bikirana li kampa Serêkanî an halê hazir Sê dibistan heye, dibistanek jî di bernama me de heye ku em ê di demeke nêz de vekin. Di dibistana kampa Waşokanî de jî sê dibistan heye, yek ji bo serê seretayî, yek jî ji bo navîn, yek jî ji bo amadehî hatiye vekirine. Rastî hejmara xwendekaran li gorî ku me anî ser ziman gelek e, lê sê dibistan tenê têrê nakin yanî. Ev rewş dihêle ku em rastî jî li kampê Saetên xwendinê gelekî kêm bikin. Yanî ji bo beşê seretayî tenê sê saet perwerde em didin, ji bo beşê navîn û amadehî tenê pênc saet in. Kêmkirina saetan ev e ku ji bo ku em bikaribin ew xwendekarên ku li kampê dimînin, yanî ji bo ku bê xwendin nemînin, em wan derbas bikin û yanî xwendina xwe berdewam bikin. Em neçar in ku saetên xwendinê kêm bikin. Her çendî sal rastî jî îsal heger em bên Ji salên par hinekî hevsengiyekî çêbikin, îsal rewşekî baş e, xwendekar rastî jî malbat, xwendekar bi coşekî mezin, bi heyecanekî mezin berê xwe didin dibistanên me, gelekî kêfxweşiya xwe tînine ser ziman, yanî moralekî ji moralên salê par gelekî heye.